د ئێلونا 2017 دا تیمەکە لێکۆلینێ سەر بنەتەوەیەن یەکبووی بە یا تایبەت بتاوانên داعشê هاتە دامەزراندن. جارا یەکەمە کۆڤێ تیمێ بێ سەرۆکاتیە کەریمخان داخوایانیەکێ بەڵاو دکە. هەروەکە هون دزانن من لە ئەنجومەنە ئاسایشە نافنەتەوی شەشەمین و دەوی راپۆرتەخاوەکە سەرۆکی یونایتدێ پێشکەش کرد و گرنگترین خاڵێن راپۆرتێک و لەسەر بنەمایە لێکۆڵینە سربەخۆی یا تیمەمە هاتیەکردن و تێدا بەڵگەیەن زەلال و بەهێز بدەست مەکەتن و تاوانە دژی ئێزیدیان لە شنگالێ جنوساید. وإقامة هذه المراسيم وتقديم احترامنا لهؤلاء الضحايا. د 4 سالên borî de Kerîmxan çend caran ragihandiye ku Daişê tawana cengê dijî Kurdên êzdî kiriye. Lê cudabûn û giringiya daxuyaniya vê carê ya Kerîmxan li gel carên berê ew e ku tîma Yonîtadê bi binemayê yasayî pêşkêş kiriye û tê de bi belge isbat dike ku Daişê Kurdên êzdî genosayd kiriye. Bi vî awayî jî derî vedibin da ku dosyeya tawanên Daişê biçe bo dadgeha navdewletî ya tawanan li Lahaya Holandayê. Ew eger jî bihêze ji ber Kerîmxan bixwe di 16 Hezîrana 2021 de wek dozgerê giştî ya dadgeha navdewletî ya tawanan dest bi kar dibe. Got dozgerê sêyemîn e di dîroka dadgehê de got temenê wê 18 sal e. Kerîmxanê temen 51 salî bi dil û can wek serokê tîma Yonîtadê kar kiriye. Kariye tîma ku ji 5 karmendan pêk hatibû wê biguhere bo navendeke qerebalûq û pir tevger ku zêdetirî 200 karmend û 4 nivîsîngehan li xwe digire. Kerîmxan di gotara xwe de li pêş Encûmena Esayîşa Navdewletî 4 mijarên serekî pêşkêş kirine. Girîngtirîn 4 xal Daişê Kurdên êzdî genosayd kiriye. Daişê hewla komkujiya Şîe da ye. Daişê çekê kîmyayî û bayolojî bi kar aniye. هەروەها Kerîmxan di raporta xwe de piştîvanîkirina damezrandina dadgeheke taybet li Herêma Kurdistanê û Iraqê bo dadgehkirina tawanbarên Daişê pêşkêş kiriye. Serokê tîma Yonîtadê Daişê wek gefeke berdewam bo ser hemû navçeyên cîhanê dibîne û daxwaza yekrêziya navdewletî dike bo rûbirûbûna vê rêxistinê û dibêje Daeş aydolojiyeke tundrew e ku piştîvaniya wê têkirin û di geşbûnê de ye û heta ku ev aydolojiya di geşbûnê de be ti kes li her cihekî li cîhanê di ewlekariyê de namîne.